Îro Rêveberiya Xweser bi hevkariya hikûmeta Iraqê êdî 230 malbatên Iraqî ji kampa Holê derdixînin û ji bo welatê wan dişînin ji bona kê êdî ber bi welatê xwe ve herin. Ji bona kê agahiyên zêdetir di derbarê van koçberan de em bizanîbin yên ku ji kampa Holê derkevin. Em ê berê xwe bidin kampa Holê bi xwe. Niha nûçeganê me Silêman Tewîl li wê dekê hazir e Amedê yê Silêman. Dema te xweş be em dizanin berf, baran dibare rewş gelekî zehmet e lê di vê zehmetbûna han dijî kar û xebat berdewam dike ji hêla Rêveberiya Kampa Holê ve. Agahiyên zêdetir di derbarê van ev karwanê ku wê ji Kampa Holê were derxistin çend endam in, çawa wê birê bikevin di vê serm û seqemê de. Em dixwazin tu ji me re ragihîne kerem bik. Roj baş Aras. Bi rastî jî berf û baran li vê derê li Kampa Holê dibare wek hemê bajarê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê. Aniha em jî li Kampa Holê ne. Hazirtî tê kirin ji bo kerwaneke nuh ji Kampa Holê derkeve. Ev kerwan kerwana dawiyê ya sala 2025. Ev kerwan karwana pazdayê îsal. Kerwana 32 dayî ji destpêka ku koçberên Iraqî ji hundirê kampa Holê derdikeve ber vî xaka Iraqê ve dihere. Ji xwe ev kerwan 230 malbatê qasî 836 kesî hatiye hazirkirin ji bo şandina wan. Bi rastî jî wek te got baraneke dijwar li vê derê dibare. Ji bo wê jî rêveberiya kampê konên pêşwaziyê li vê derê heye. Di wa konana de ew hazir kirin ji bo serma li zarok û malbatên Iraqî nexe û ji bo hazirtî bike ji bo wan here. Ji xwe karekî pir serkeftî li vê derê tê kirin ji aliyên him hêza ewlekariya hundirîn him rêveberiya kampa Holê. Wek te got jî rewşeke pir xerab koçberên gol Koçber û penaberên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jiyan dike, ji xwe rêveberiya xweser ji bo vî rewşa koçbera kar û xebat dike ji bo hemû kes vegerin cî û warê xwe, çi Iraqî bê çi Sûrî bê ê ku li kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dimîne. Li paş min jî anha şandeyeke koalîsyonê li rêveberiya kampa Holê ye, ji xwe civînek wan bi rêveberiya kampê re heye ji bo tensîqa were kirin di orta Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Iraqiyê û alîkariya koalîsyona navdewletî ku ji bo va Iraqiyana ji vê derê bi ewlehî ji vê derê derxe ber bî xaka Iraqê ve bişîne. Ji xwe ev kerwan wek min got kerwana 15 ye îsal û kerwana dawiyê ye di sala 2025 de. Em kanin bêjin hejmara Iraqiya kêmtirî du hezara di hundirê kampa Holê de maye. Ji 30 hezarî kar û xebat hat kirin heta kêmî 2000 Iraqî li vê derê bimînin. Ew jî kar û xebat li ser wan tê kirin û tensîq bi hikûmeta Iraqî re dike ji bo veger. Ji bo koçberên Sûriyê ku li vê derê dimîne yan penaberên Sûriyê li vê derê dimîne kar û xebat tê kirin ji aliyê Rêveberiya Xweser û Rêveberiya Kampê. Lê bi Mufewediya Umam Mutehîde re lê heta ana hikûmeta Şamê ya veguhêz tu gav navêtine ji belî sê kerwanên ku rewşên însanî bûn ku di vê derê diman ew jî zextekê ji aliyê rêveberiya kampê de lê mufewediyê hat kirin ji bo wan ber bî xaka Sûriyê de bişînin. Ji ber ji ber ku rewşa wan li vê derê gelekî xerab bû û ji xwe alîkariya ku dihat pêşkêşkirin ji kampa li Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hate sekinandin. Ji bo wê jî Rêveberiya Xweser pêşberiyê dike demê re ji bo hemû kes vegere cî warê xwe. Ji bo koçberên Iraqî û Sûrî jî ji xwe li vê derê kesên ku peywendar hebû me pirs ji wan re kir ji bo xelkên Efrînê. Xelkên Serê Kaniyê dagirkirî û Girê Spî çi tu kar û xebat hatê kirin dibê em di nava tensîqê de ne di Umam Mutehîde re lê hikûmeta veguhêz heta anha tu gav navêtine. Bi rastî jî rewşeke pir zehmet li vê derê tê jiyan kirin li kampa Holê bi çi çi li kampên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê weke kampa Serê Kaniyê, Girê Spî û Koçberên Efrînî yê ku li bajarê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dimîne hêviyek hebû ku berê serê salê vegerin cî warê xwe lê hikûmeta veguhêz heta anha bi hevpeymana heştê dehê Adarê pêk nanî ew jî bû sedem ku ev penaber di bin kona de û vê rewşa zehmet bikişînin. Ana hazirtin tê kirin 230 malbatên Iraqî ê ber vê Iraqê ve here. Belê Aras. Nûçekanê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bona kê te bi hêvî me ev malbatana bi xêr û silametî bigihêjin cûwarê xwe û dosyaya koçberan bi giştî di nava Sûriyê de were belavkirin hemû koçber ji kampan derkevin û werin şandin ji bo malên wan. Gelekî spas.